دەم باش خوشکبڕای هێژا خەرەکەمە ئیرۆ ڕێزانین هونان و پەرچەکردنا هەلبەستا تەرازوو. Ji van rêzana yekê tîpa û dibe kurt û dibe dirêj. Wek me got tîpa û di helbesta terazû de helbestvan azad e. û bi kar tê dengdêra dirêj û bi kar tê dengdêra kurt wek helbestvan wê dixwaze. Rêzana duduwa tîpên dengdêr bingeha hûnana helbesta terazûya resen e. Ji ber kît ji dengdêran pêk tê, ji bo wê dengdêr bingeha helbesta terazûya resen e. Sisê kît ji tîpeke dengdêr bi tenê çêdibe pêk tê. Mînak gotina Enes, navê Enes e dibe e nes. E kîtek bixwayî. Kîta duduwa nes. û ji du tîpan û sê û çar tîpan pêk tê. Her kîtek ji tîpekê ji duduwa ji sîya ji çara wek me got berê çar pênc gotin di kurdî de hene ji pênc kîtan pêk tê ew jî bikar nayên di helbesta resen de. Rêzana çara ger tîpa e di dawiya malikê de bê bi dû tîpeke dengdêra dirêj bi dû tîpeke dengdêra dirêj û tîpê dengdêra dirêj a, o, î ger e bi dû wan dibe dibe ku bibe dirêj. Dibe ku em wê bikin dirêj. Ger bi dû a de wek gotina ba ye. Bi dû a e hat e ev e ger bê di dawiya malikê de em karin wê bihejmêrin ji dengdêrên dirêj. Rêzana pênca û ya dawî di vê slaydê de ger tîpên dengdêrên kurt di kîtê de ne bi tenî be, me got kîtek dengdêrek kurt heye gi ne bi tenî be û ne di dawiya kîtê de bê dibe dengdêra dirêj. Dibe dengdirêj. Mînak pirin di slaydên de em ê deynin. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin ta xeleka bê dem baş.